li Hesekê, rewş di nava Hesekê de di niha de çawa ye? Mêvanê me Birêz Mehcûb Hiso ye, berpirsê Heyva Sor ya Hesekê li gel me ye. Birêz Mehcûb, hûn gelek bi xêr hatin. Di şey bû me behsa rewşa niha ya Hesekê bike ka çawa ye di hemû aliyekê de bi rastî. Dem baş silav û rêz ji mo we û ji bo qenala Rûdawê. Bi navê Heyva Sorî Kurd sipasîkî ger ji bo vê qenatê gokarî bû dengê êş û azar û zehmetiyên Bakur û Rojhilat, Bakur em bêjin Rojavayê Kurdistanê bikîne cîhanê. Em jî wekî xebatkarên Heyva Sorî Kurd hemû xebatkarê Rûdaw spas dikin. Êsta li bajarê Hesekê barûdox bi giştî baş e. Yanî piştî agirbesta do hate elankirin, rêkeftina yanî em bêjin ew agirbest di orta Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî yanî em karin bêjin bi giştî niha rewşa bajarê Hesekê aram e. Baş. Lê hinekî zehmetiyên jiyanê, pêdiviyên jiyanê peyda dibin. Baş e, em ê li ser wê bisekinin lê birêz Mehcûb Dişî destpêkê dabû me behsa amarên kesên ku koçber bûne li Hesekê. Ên ku aware ne niha çend kes in, çend malbat in, li ku derê dimînin? Yanî niha ez çi bijim, li bajarê Hesekê, dewrûberê Hesekê bi giştî koçberên bajarê Serêkaniyê û Girê Spî hebûn. Di kamp hebûn ew jî kampa Serêkaniyê û kampa Waşokanî hebûn û yê dîtir jî xelkê me miletê me Efrîn û Şehba ew jî û gelê me Şêx Meqsûd û Eşrefiyê demê dawî jî de ew jî ji cî warê xwe koçber bûn. Hemû kes hema em karin bêjin li bajarê Hesekê bi cî bûn. Yanî qederekî rastî hejmarekî diyar lê ew koçber eynê di wextê de giş ji bajarê Hesekê koçberî milê Qamişlo û Dêrikê û Tirbe Spiyê û deverê em karin bêjin bêtir deverê sînorî lê hejmar rastî hejmarekî diyar bû em bêjin ji Hesekê koçber bûyê hejmarekî zêde zêde yanî em karin bêjin Dikarî bêjî heta nizîkî çendê ye teqrîben? Yanî bêjin 200,000 yanî ez karim yanî çiqasî ez hejmar bêjim hejmar diyar nabe lê ne kêmî 300,000 kes ji Hesekê koçberî deverê Qamişlo û Tirbe Spiyê û deverê sînorî bêtir em bêjin ji Amûdê ji Dirbêsiyê bigire heya Dêrika Hemkok giştî yanî en kêm en kêm wê 300,000 koçber bûne Ew koçber jî li Kubcî bûne, li Qamişlo û deverê dîtir jî li dibistana û li mizgefta û li malê milet. Rastî gelê gelê Rojavayê Kurdistanê malê xwe ji bo hemî kesî vekirin lê bar giran bû yanî ji ber Hesekê wekî bajar berê pir zor û zehmetî gelek koçber lê hebûn ji bo wê jî gelekî zehmetî li ser milê Qamişlo û hemû xeta sînor çêbû. Birêz Mehcûb, alîkariyê ku digihêjin destê van awareyan çi bi wan tê kirin? Çend alîkarî hatine dabeşkirin? Çi pêwîst e bi wan? Çi tê kirin? Yanî niha ji bo wekî şaxê Hesekê bi taybet ez bêjim yanî hîn ke yanî em bêjin meclisê bajarê hene xizmetê gorî îmkan û derfetê destê wan dide lê hîna ti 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 dezgeh ti kes derbasî bajarê Hesekê nebû. Gorî agahiyê me wek Heyva Sorî Kurdî jî heyî li bajarê Hesekê hîn ti em bêjin kes derbas nebûyî alîkarî pêşkêş nekirî. Lê li deverê dîtir yê yê Rojavayê Kurdistanê Desteya Xêrxwaziya Berzanî û Heyva Sor bi hevsengî wan alîkariyê ku ji Başûrê Kurdistanê derbas bûne hemû pêdiviyên jiyanê ji bo miletê Rojavayê Kurdistanê ji milê dest em bêjin Desta Xêrxwaziya Berzanî li gel tê belakirin hemû pêdiviyên jiyanê ji bo wan tên pêşkêşkirin. Birêz Mehcûb, niha pêwîstiyê ku divê bo xelkê yê zêde yê herî sereke û bi lez çi ye divê bê dabînkirin? Yanî niha em bêjin dîmen diyar in, berf li erdê ye, serm û qesa ye, yanî zehmetî hene. Yanî em bêjin meselê sûtemeniyê ne, meselê sifinc û betanî Yanî ev ev bêtir di milê zivistanî de niha niha pêwîstî bi van tiştana heye ji milê zivistanî. Baş e gelek spas we birêz Mehcûb Hiso berpirsê Heyva Sor li Hesekê tu li gel me bûyî. Gelek bi xêr hatî.